Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Belê belê dema we xweş be bînerên hêja. Dîsa di şeva hicranê de dîsa jî em ê dilê xwe ji hev re vekin. Dîsa jî em ê ewrên giran yên bêrîkirinê ji hev re vekin. Dîsa jî em ê rihê xwe ji hev re vekin. Dîsa jî em ê behsa bajara bikin. Êşê, bîranînan, peyvê û dîsa jî em ê li ferhenga azadiyê bigerin. Ji vir hetanî bi şeva hicranê, hetanî bi Til Hemîsê, hetanî bi Til Birakê, hetanî bi Til Temrê, hetanî bi van girên biçûk û mezin em ê li xwe bipirsin. Û em ê di hundirê pirsê de jî dîsa dîsa li mirovatiya xwe, li hebûna xwe, li bûneweriya xwe. Belê, dema we xweş be. Dema we û dema mêvanên min, Stêr, Ehmedê Neco bi xêr hatî ser sera ser çava, Hekîmo dîsa tu jî bi xêr hatî. Em şevek wisa ji şevên hicranê, navêna Belcîkayê û Hollandayê û Îngiltrayê em ê ji xwe re wilo bizavekê bikin û Hekîm hema wilo deqakê, bilûrekê ji bo ku em karibin derbas bin. Bilûrek wilo bi şewat. Fermo. Wey te her bijî. Wey te her bijî lo. Her bijî ha. Ji dil û can ha. Belê stêrê min. Ka tê çi ji me re bêje. Şev dirêj e lê em karibin wext wilo zeft bikin wê pir baş be dizane. Saetek me heye û şev jî ji xwe şeva te yî. Îca pêwist e tu jî yanî hinekî alîkariya xalê xwe bike ha. Baş. Ka tê çi me re bixwîne. Spas ser bijî. Ez ê qêrînekê ji bo Kobanî bixwînim. Kobaniya ku bû kulê her çar parçeyên Kurdistanê. Bajarê ku bû çepera her çar parçeyên Kurdistanê. Pesn ji bo Kobanî. Ez im kalekî 70 salî di çepera xwe de li hember te ey dinya. Ez im dayika zarokên welatê rojê di kozika xwe de li hember te ey dinya. Ez im ew ê serî li hember Firewn netewandî. Ez im ew ê serî li hember Iskender netewandî. Ez im ew ê serî li ber Rîçardê Dilşêr netewandî. Ez im ez, ew Kurdê serbilind. Ez Kobanî me, delala ber dilan im. Ez ew bazê herekolan, ez im ew şêrê rewendiz. Ez im ez, ez im ez, ez Kobanî me. Ev ne xwîne dirjînim, ev tov e, tovê jiyanê ye. Ji bo welatê xwe davêjim. Ev ne xwîn e, ev av e av, ez darên çinaran diçînim. Ev ne xwîn e, ev av e, ez bîstanan diçînim. Dê bibe sîbera jînê ji bo zarokên min. Ev ne xwîn e, ev av e av, ez gulîstanan diçînim. Ev ne xwîn e Kobaniya min. Li Berzan kak Mesûd im, kak Nêçîrvan û kak Mensûr. Ev ne xwîn e, ev av e ji dilê min e. Li Riha Apo me mezlûm e mehsûm im. Li Mehebat Qazî me Kobaniya min. Ez im ez, ey dinya bibihîze, bibîne ez çi mêr im, ez çi şêr im. Ez Kobanî me Kobanî, di pêsîra her bûkeke heft rojî de, di dilê her her xortekî de. Ez ji Mêrdîn im, ji Amed, ji Mihabad û Silêmanî, ez Kobanî me bere her kes bizane. Ehmed ev kînga hatî nivîsandin? Beriya du heyv ez bawer dikim. Du heyv ne? Di kelekela germa şerê Kobanê de. Ne? Di demên di rojên ku her şev ji me re Derd dirêj bûn, derd bûne. Bûne derd, bûne birîn. Bele be dawî kêfa me anîne. Belê. Dawî bi rastî Kobanê hêjayî wê êşa me bûne. Kobanî simbola me ye êdî. Kobanî navekî gelekî mezin e êdî. Her çendî Kobanî îro wêran bûbe jî lê di giyanê tevayê Kurda de Kobanî êdî bajarekî mezin e. Belê. Erê berxê min tiştekî di jî heye. Mêvanê me ê telefonê jî hene. Em ê li wan jî guhdarî bikin û hêdî hêdî em bernama xwe berdewam dikin. Hekîmê min Rêdûr Dicle Amed Şev baş Rêdûr. Şev baş. Rêdûr çawa yî? Sax bî. Helbestvanê me Rêdûr Dicle ser sera ser çava. Halê we çî da? Halê me bila hûn baş bin em baş in. Wey te her bijî Rebbî. Wela îro pir kêfa me hatî. Îro roja serkeftina rihê me yê, dilê me yê, hebûna me yê. Ka tê çi ji me re bixwînî îşev? Ez ê îşev helbestek xwe bi navê Rêwî. Rêwî. Rêwî ez ê bo we bixwînim. Rêdûr em te guhdarî dikin û temaşevanê me jî 100% li te guhdarî dikin. Fermo Rêdûr Decle Amed. Fermo. Ser lat û zinaran wexta min bi zirê serîhildanan direşand, ne ax ne av, şeteleyek zagrosî bû dilê min. Quntar bi quntar li borexaneyekê dilûsîn devokurkên me risokî. Mane Prometheus hîn gedeyê duh bû, diviya min şîrê şêr di meşika şer de ser lêvan datira. Berî ku ez biçim guhan sitewr dinya ewr û diya min di her qametê de berê sicdeya xwe bide gebarê bibêje lorî lorî û mistexar di dergûşa min de bike gorî di welatê şevşevokan ku. Qedrê Hesen min kulmek şeva havênê dijwan. Di çerxa zemanî de li ber bayê xezebê berî ku ez hemû niştên tirsê li ser kêleka çepê ve bifirînim, bavê min destê xwe serê min da. Çeqelîkek bi stûyê min vekir û bi temiya niviştokên bêxidoşîn bêmar, oxir be, oxir be rêwiyê sayiyê biharên welatekî li ser milên min kesirandin. Êvara înekê di cuziya dawî de bablîsokeke bêwext yek bi yek bêjeyên te alastin. Ji hezada awirên te hinek bêrî li keviyên dilê te qor kirin gorî. Ne fitir lê te zikat dabû bi rêya vî welatî. Spas ewe. Gelekî spas heyran gelekî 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 ji vir heta Amedê te hemêz dikim. Û hêviya dîsa jî em gelekî spas rihê min gelekî gelekî spas. Şev xweş. Rêdûr Dicle ji Amedê. Belê. Hekîm ez ê ji tiştekî bixwînim bes wallah gerek bilûr bilû. Hê? Okey. Dilê te ya na? Erê erê çawa? Ya tiştek hebû e. Na ez ê ez ê serî bixwînim tişt nabe. Belê. Bila bila tiliyên te di wateyê de bitevizin. Bila tiliyên te di wateyê de bitevizin. Bila çavên te di xewrevînê de bilerizin. Bila çavên te di xewrevînê de bilerizin. Bila keriyên gotinan di hibra te de biderizin. Bila keriyê gotinan di hibra te de biderizin û bila û bila stêrkên birîndar û bila masiyên xeyalê bifetisin û bila û bila xwedawendên şevê li ber darbesta helbesta te bireqisin û bila xwedawendên şevê li ber Darbesta helbesta te bireqisin. Çawa bû? Belê Ehmed. Spas ji bo te jî û ji bo Hekîmo jî. Belê. Hekîmê min. Wext dirê. We ji kîsî me dir ha. Yanî piştî bibi saetek wê qut bikin nû. Îca ka tiştekî dengbêjî heyî îşev. Tiştekî dengbêjî. Ji ber îmêlê ji mir tên yanî hema dibêjin dengbêjiya Hekîmo bera ji me dengbêjiyê bêje. Tiştek heyî li ber desta. Me tiştek hazir kiriye. Fermo. Em wê jî guhdarî bikin piştre em ê dest bi karê xwe bikin. Û awaz jî derhênerê me jî kêfa yî pir ji mesela dengbêjiya te re hatî îca hema çingina wî di guhê min de. De fermo. Serçav. Were hekîma bêje hekîma Hekîm qurba tu yê bi Xwedêkî Xwedê dihebînî ser me da meke nazî Meke nazî. Tu yê. Merhemekî jî birînê birîndarê mala bavê min ra çêkî tovê helîka ji donê zeytê koka dara mazî wey esmerê bîne şîrê têrê bazî wemê pêşkeşê hekîmê xwe kim bo xatirê birîndara zêrê serê wan pîrekan. Hekîm eger tu yê birîndarê mala bavê min saxkî, tu yê bi zêrê serê min qayîl bî qayîl nebî û ez ê pêşkêşî hekîmê xwe kim rûkê hinarî gerdena nazî hevdal im nemînim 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 wer hekîmo birîndarê mala me xedar neyşîne. Were bêje hekîmo Hekî qurban tu yê kutiya melhemê ji vî alî bîne wî alî. Bîne wî alî. Tê dibînî birîndarê mala bavê min birîna xwe ji birîna xwe da ku dinalê. De tu yê çêke melhemekî çêke vîna dilê evîndaran bo vê bûye koka darê darkinêrê. Wey esmerê bîne şîrê têrê bazê Esmerê bîne şîrê têrê bazê Wezê pêşkêşî hekîmê xwe kin hal û malê ji bo xatirê birîndara stûyê wan serê pîrekan. Hekîm eger tu yê birîndarê mala bavê min saxî de tu yê bi zêrê stûyê me razî bî razî nebî wezê pêşkêşî hekîmê xwe kin dûpê zermemkê qerqaşî 18 salî wey evdal nemînim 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 Wer hekîmo birîndarê mala bavê min xedar neyşîne. Bijî, dest xweş, deng xweş, rih xweş. Belê, belê. Sebriyê me dem baş. Dem baş mamoste. Ez ê çi bêjim ya merheba ji te re. Merheba ser çavên min. Çawa yî rihê min? Ez baş im mamoste saxiya we dixwazim. Ka dêrka çayê mazî halê wê çi yî? Halê me baş e mamoste em saxiya we û dosta hevala dixwazin. Hûn çawa in hûn baş in? Belê helbestvanê me yî delal Sebrî Voraj dêrka çayê mazî. Ka tê çi ji me re îşev, îşev ha. Ji bo bernameya şeva hicranê û ji bo vê beşdarbûnê îca gerek em guhdarî bikin ne wisa yî ma? Rast mamoste. Te çi amade kirî? Gava ku dema we hebû wek çarînekê helbestek mî bi kurtasî heyî. Fermo. Û li dû wê jî yeka ji bo bernameyê me amade kiriyê. Hek dem hebe ez ê her duya bixwîn û tune be ez ê a dinê bixwîn. Ka ana a ji bo bernameyê bêj pêşî dev çarînê berd. Piştre wê binerin. Heke tu dirêj nekî çarîn jî wê têkev meselê de. Temam mamoste. Baş e qurban. De fermo. Eniya şevê Di alinca nêrînan de li kolanê keçkaniyê de dibohirî. Cotek çavên hêvîbar dibetilîn li ser şopa berfê. Sûretê wendayiya tûrê şermê di sutiyê şevê de daliqandî dihişt. Di gurmiya qolincê demên bêdem de zûrîna bayekî serhiş dilewitan xewên sitêrkan û xewnên nîvcomayî tifê rûyên bêrûya dikir. Ji qehran hêviyê xwe diçinin di rengê biharî de berê qalûçka avînê. Boxçika rondika li pişta min. Dilop dilop dikolin riya xerîbiyê. Sîsalkên gurrî lêvên hêviyê min dikoje. Di nûzinûza bîranînên birîndar eniya şevê nîşan dikim bi teniya sînema Amûdê. Tenê zarotiyê di derhûdiya vegerê de dihêlim li şûna bêndera û holîkên serê xwediyên xwe dixwin. Stêrk birînên gewî bi xwê têr dikin li kolanên fetisî. Dilê min di nava destarên şevê de dihêlin. Birîn êdî bi laşê min ên westiyayî dikenin. Kevokan reş girêdanin, stranên şewitî li ser bazikên şikestî dikin xew, cîh nemayî li dewriya dengbêjan. Gulberfînek bi şûrên helbestan diçirînin zikê berfên qerisî. Tomar dikin çermê kolanên mirî ji ber quruçên gakoviyan. Bi perikên kevoka rojnûska dîrokê dinivîsînim. Belê mamoste. Belê mamoste. Em jî guhdarî bikin fermo. Hat hatinê bixwîn. A a çarîn te got çarînek heyî. Erê erê mamoste. Ez nêzîk im ne dûr. Belê. Ez nêzîk im ne dûr im. Hinarekên bûsel li ser dicêriyan bi tîrên xezebê qelişînin, qermiçînin. Çavê nedawî bi nêrînên bîranîna poşman. Kenê ji qudûmketî li ser lêvên lerzo. Xêliyên nalîn binî de kur ketinin. Hineyên di sorbûna xwe de dixeniqin. Bi qasî hesetên birînên xwedalêsê ez nêzîk im, ne dûr im, birîn kûra min, kobanîka min. Belê mamoste. Sebrî gelekî gelekî spas heyran wekîlê silava te hemêz dikim saet xweş bi navê xwe û navê mêvanên xwe spasiyek pir mezin qurban. Berxwedarek Şev xweş wekîlê silava wekîlê silava bêviya me hevdû bînin. Ser çavê min. Baş e şev xweş qurban. Belê fermo. Belê mamoste. Ehmed îca dora te yî. Dora min e. Ez ê stêr Ehmed wela te te em heyran bi xwe re. Wela ez çawa bêjim. Ka em çi bikin? Me tu serbest yî me tu çi dibêjî bêje. Tê çi bixwîne ana? Ez dixwazim dîsa helbestek kurd lê dîsê ku bi êşê me ve girêdayî ye. Belê. Helbestek ku li ser hestên ku Tenê çiya dikarin me biparêzin. Fermo. Bi navê Star. Min tiving da milê xwe, dayika min got here çiyan. Min got dayê ez ê herim çiyê, dayika min got raje tivinga xwe. Min du zarok çêbûn, yek bi navê çiya, yek bi tiving. Min tiving da milê xwe. Dayika min got here çiyan. Min got dayê ez ê herim çiyê. Dayika min got raje tivinga xwe. Min du zarok çêbûn. Yek bi navê çiya, yek bi tiving. Spas. Gelekî spas. Ew mesela wilo yanî ji roja 20 sal hev nas dikin. Belê. Ew mesela wilo helbestên kurt. Çi yanî çima bêhna te lê ve nabûro carê tu dirêj nake tu tiştekî din nake yanî ew çi ye weya? Di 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 ez bawer dikim berî nêzîkê 20 sal e hevpeyvîneke Şêrko Bêkes di Jiyana Rewşen de me weşandibû. Di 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 hevpeyvîna xwe de mamoste Şêrko rehmetî digo helbest pirs e ne bersiv. Ê min jî piçekî pirs e. Ez bawer dikim bandora wê gotina wîna li ser min çêbû. Şêweyê helbesta wîna ku her çendî rastî helbest ji bo min jî lêgerînek e. Ne tenê di warê helbestê de lê bi giştî di warê hunerê de jî hîn lêgerînek e ku ez ê çawa bikaribim rasteqîniyê bi awayekî pir bi qewet Ku em ku ez karibim êş û kul û rasteqîniya ku em tê de dijîn derbibirim. Ji bo min lêgerînek heye rast. Ew mesela şêwekariyê wisa diyar e tu dûrî helbestê ketî ne? Belê ev deh salê dawî mesela xwendinê û şêwekarî û lêkolînê li ser. Di asta em bêjin feylesofî de ku di warê huner de ez mijûl bûm û bi xwendinê ve di wî warî de min divabû xebatên ji bo dibistanê çêkiribane. Her çendî ku bi awayekî derneketibê jî lê ew lêgerîn hîn yanî wek çawa bêjim çawa ku kurk rûdinê demekê dibe kurk ez bawer dikim li cem min jî hîn ewa nayê divê hîn derkevê. Tê bîra te carê Ehmed mesela helbestê û bêrîkirina wê Ji ber demek dirêj yanî a Kobanê a herî dawî. Belê, belê, belê. Ne her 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 ez pê mijûl im. Her di xeyala min de ye. Her ez wê em bi hev re ne. Yanî bi xwe ê min jî bi xwe yanî te ev çend salê dawî. Belê. Yanî min bi xwe wek têbînî. Min got Stêr Ehmedê Neco nema helbestê dinivîsî. Min ji xwe re got. Ji xwe esas ev a bernameyê jî min got bînim belkî meseleyê piçkî germ bibin. Germ bikin, germ bikin. Yanî vela fêm bikî yanî gerek helbest jî hebe yanî di jiyanê de. Belê divê hebe, ne wê hebe jî, wê hebe jî. Ji ber ku ziman rastî ji bo min pir girîng e. Amûreke ku Mirov tevayê giyanê rasteqîniyekê dikarê pê bînê ziman. Ez wê bi hev re ne lê divê hîn derkevê. Zarokiya te li ku bû Ehmed? Zarokiya min. Carê ez bêm Ehmed û Stêr tişt nabe. Bêj bêj Ehmed na. Xalê xwe wilo lêborîn e ha. Ê zarokî li ku bû? Zaroktiya min li gund derbas bû. Li gundê Hernasê. Ser Midyadê ve li Kurdistanê. Belê. Heya neh saliya xwe ez li gund bûm. Belê. Piştre ez çûme Kercosê li wê dirê min xwend. Xwendina te li Kercosê bû? A li Kercosê bû piştî xwendina. Navê te û Kercos ya çawa yana? Baş e baş. Belê belê Mîtanê min şev baş. Şev baş şev baş. Mîtan çawa yî? Çawa yî tu baş î? Mîtan Şareza helbestvanê me li Amedê yî ana yan? Belê belê ez li Amedê me. Ê belê îşev ji xwe. Heta me em şevê têr nebû lê belê. Ya Bo carek din. Carek din e bi rastî jî carek din. Tu zanî ê we bi xwe ez ji we têr nabim tu carî ha vêya serê xwe. Belê Xwedê em jî ji te têr nabe. Bi taybetî jî wexta wexta ez ciwana dibînim û ziman û helbest û ew qas ew Ew germahî bi rastî jî hinekî wisa em ji xwe re dibêjim ha ez te temam va mê serê xwe deynin lê wayî ev tirên wê berdewam bilo. Karihê min tê çi ji me re bixwînî îşev? Xwedê ez ê helbesta xwe ya ku bi navê Me her kesî ez ê ji we re bixwînim. Me her kesî. Hêvîdar im ku ew ê bi dilê temaşevana û bi dilê mêvanê me be. Belê. Û em ê helbesta me her kesî bixwînin. Fermo. Me her kesî li rûyê tenêtiya heramzayîna rojê bi destpêka gotina dawiyê xatirxwestineke şikestî ji devê dewrana ku Di destê stranekê de çilmisandina rengên melodiyên nenas ve gotiye ji çîrikê ku qet li baskê jiyanê nayê xwedê re. Ev jê wêretir berbûneke bejî ye ji axînên avî re. Wê demê av û av dimiçiqe ji qeşayiya bîraweriya re û ta bi ta bi xwe mijûl e qertek ji xwe ewle. Hera me her bêgav dimîne di vê qantîniya gerdûnê de. Wer ser berjêr te bi te. Piştî hewqa dilsoziyên pirên westiyayî ev ev firariyên payîzê ne. Me her kesî di mîhraba pêkûndiya xumamiyekê de zeviyên xwe li wê mazatê wê çawa bi şev bi dirêjî vîra kiriye de ji ewrên havînê xerabtir tîp û ji tîna xwe ketî belawela bi bayên ewliyên şerûr re bi bi devê bendemaneka reşandina reşeşkên hêviyên beravêtî Xor bi xor rişma zinitiya bendaveke sitkirî bi xwe re herimandiye. Ev dabeşkirineke hemî timakariyên dervî hebûnê dikewitîne ji me re ku em bi kêrî kêrên xwe neyên wê her yek ji me xweş mirov bin lê em her yek bi kêrî kêrên xwe ne û û tadeye ev berandeya me ku birîna xwe bera tewîne de berî axê hembêz bike. Me her kesî, me her kesî pirên xwe bi destê dîrokê xistiye sêrîka meşa xwe ya rûxandî, di devê demsalan de navê kesî nabe menîşt. Axir dewranek li wê keliyê ji. Dengê xwişkan me ji xwe re kiriye tizbiya bêaramiyê. Peyamên li derdoran hatiye qetilkirin ên ku xwe cihê li xwe timakar dihêle ji me siyeke di kelakela parsekiyê de û sonda biharê bi gulan naçilmise, diherike. Girêk bi herikîna demsalan nakeve û me zarokatiya xwe ya şekirokî wekî kirasên maran li wê hera bajarî ji tarîtiyê re kiriye fermana hewarekê ku wê qet bi ser me de nê û ji me dewranan û ji me dewranan arên wê welat afirandiye. Me her kesî gelek spas, gelek spas. Mîtan gelekî gelekî spas qurban. Şev xweş wekîlê slava û bêviya dêviya gelekî nêzîk em hev bibîn heyran xwe miqate bin gelekî spas pir kêfxweş bûm navê xwe û bi navê mêvana gelekî spas. Belê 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 mêvanên hêja temaşevanên delal wayê ji xwe jimarên telefonê jî aniha li pencereya Ronahî TV de şeva hicranê lê bi hêviya ku em hinek dengên Xweş, geş, peyvên delal û bi hêjayî, bejna êşa me, bejna bêrîkirina me, bejna azadiya me bin. Stêr, ka tiştek ma? Tiştek ma, ez dikarim helbesteke din bixwînim ji we. Fermo, fermo. Helbestek kevin. Fermo. Helbestek ku bingehê xwe li ser hindek têgihên otantîk Ava bûye. Ka. Navê çi? Navê wê Şa ye. Şar. Şa. Ji şabûnê tê. Şa. Şa. Tamam. Şa. Dibêjin gava ku hûn bibînin ku du mar bi hev şa dibin, tengî wan nedin, guneh e. Tê bi we vedin. Eger ez bibînim ku du xoşewîst bi hev şa dibin, Ez dê bibim nobedar ji wan re. Naxwe dê bibin du mar û herin. Bibin du mar û herin. Û herin. Wey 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 wey. Belê tiştekî din? Tiştekî din Êm bi xwe neman li ber destê min aniha. Lê ez dikarim heger hûn bixwazin ku ez bername we piçekî ber bi hindek ber bi Hemedanê ve bibim, hindek helbestên Baba Tahir ji we Baba Tahir fermo. Ez im ew bazê spî yê Hemedanî, Min ser çiyê hêlîn bi dizî danî. Bi baskên xwe difirim çiya bi çiya, Bi çengê xwe jî dikim nêçîrvanî. Dilê min ji derdê te her dem xemgîn e. Balifêm kevir doşekem zemîn e, Sûcêm ew e ku min ji te hez kiriye, Me her yê hez ji te dikê dil bixwîn e. Îlahî biçim cem kê, biçim cem kê, Ez ku bê dest û pa me biçim cem kê, Hemû min biqewirînin tême cem te, Ku ji te biqewirim biçim cem kê. Delal her du çavên min du qesrê te ne. Nav du çavên min ciyê piyê te ne. Ditirsim tu gafil gav bavêjî û bi mijangê min biêşin piyên te. Ditirsim çawa? Ditirsim bi mijangê min biêşin piyên te. Aha! Uf! Ê! Ew tiştekî din heye ê wî? Hene, ê wî hene hîn. Tabî. Em bixwînin hîn? E. E, de baş. Her ew ku aşiq e ji can natirse. Aşiq ji zincîr û zîndan natirse. Dilê aşiq weke gurê birçî ye ku ew ji heyheya şivan natirse. Meger şêr û pilingî ey dil, ey dil. Digel min her dem bi cengî ey dil, ey dil. Eger destim giha xwîna te dirêjim, bibînim ka çi rengî ey dil, ey dil. Dilê mijar û xemgîn e çawa nenalim. Hebûna min agirîn e çawa nenalim. Dibêjine min çima û çendî dinalî ku mergim dikemîne çawa nenalim. Bijî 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 Zehra şev baş. Zara şev baş. Şev baş, şev baş ser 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 sera ser çawa fermo. Fermo. Çawa ya Rebê min got ez dixwazim helbestekê ana diyarî we hemiya bikim û diyarî şehîdên Rojava bi taybet şehîdên Kobanê bikim bi taybet malbata Baran Kobanê ber ku va helbestan li ser navê wî ye. Gelekî spas Zara tu li ku yî aniha? Ez li Bakur im. Belê, fermo. Barano, navê te nakim nav miriyên goristanan. Tu ket nav, tu ket rêza pakrewanan. Tu bû hevalekî sadiq û şilan û ziyanan. Baran tu carî namire, jîn dibe. Kobanî, Kobanî rûpel veda. Her pelek, her gulek danî navê pakrewanan. Di bîranîna şehîdbûna mamoste Osman de Baran jî canê xwe kir fîda ji bo Kobaniya delal. Di heyveyê Sibatê de bû mûm û finda şehîdan. Rakin zaza dirêkin, bi tilîlî û zirxitan sparta axêkin. Baran Baran bira dilê te şa be xwesteka te bi cî hat. Rakin zave birêkin bi lîlî û bi tilîlî û zilxitan wî agir kin. Oxir be delalo Oxir be barano. Hezar maçî û silav li geyîna te be. Oxir be Barano, oxir be. Spas dikim. Berê Zara gelekî spas heyran. Gelekî gelekî spas. Spas spas. Herê herê. Spas dikim. Belê Rovend şev baş. Alo. Rovend deng tê? Şev baş. Şev baş ser çavê min fermo. Bi Rohat te re ye. Alo. Ka deng deng çawa? Rohat te re Rohat. Rohat Rohat bi xêr hatî ser serê min ser çavê min. Sax be sax be ji Qamişlo me sax be Rabbê. Em gelekî sipasiya we dikin ji bo bernamecê xweş. Spas ji bo te jî ji bo telefona te jî û em jî ji xwe ana em di xidmeta we de niha ji bo we yê û ji bo peyva kurdî û rihê kurd û hebûna kurd û hema êşa kurd û hema tu çi bixwazê ji bo we yî. Fermo tê çi ji me re bêje? Ez sax bim. Ez ne helbestvan im bes ez ji nivîsandina helbesta hez dikim. Ez ê ji wan vê nabêjim. Belê. Bihêle çemên evîna te biherikin, dara hêviya min av bidin. Bihêle çemên evîna te biherikin, ji deriya bîrkirinê vala bibin. Bila kirêjên hêviyê asoyê jiyana min ronî bidin. Nehêle sawêra te ji sînorên derîna min dûr kevin. Dîtina te xweştir ji hatina Nîsanê, xweştir ji hatina baranê li ser çolistanê. Zor ez fêrî bûna te bibim, lê dê zortir ez fêrî nebûna te bibim. Bêyî destûr derbasî jiyana min bûyî, bihêle ez jî tenê carek tenê derbasî xewnek te bibim û ez jiyaneke aram bijîm. Ez ê wan çevêrkan, ez ê çevêrkên xwe bi wan kêlîkan bineqişînim. Dema xwe bi wan bixemilînim û ez ê li hêviyê bim ta ku careke din derbasî xewnek din bibim. Spas ji wan re. Gelekî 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 spas heyran. Sax be. Bes ez silavek min heye. Fermo. Silavê min ji mamostê ji mamostê kurdî teva re û bi taybet mamostê taxa Qenat Swês ji Qamişlo. Gelekî spas gelekî spas silavê te gîhan ser sera ser çawa spas ji bo telefona te jî. Belê. Belê belê Sedo şev baş. Şev baş. Ka dengê xwe piçkî bilind bik. Şev baş. Şev baş ser serê min. Ka tu ji ku telefon dikî? Ez ji Kobanê me. Wey ser serê min ka tê çi ji me re bêjî îşev? Sawî Xwedê serê te re bê. Ez endama çand û hunerê me, Koma Botan Kobanê me. Koma Botan Kobanê. Tamam. Ma kom hîna li Kobanê mane la wê wêranê de? Erê Kobanê gelek hene. Rastî? Gelek karê xwe dikin. Aha. Ka karê we çi ye hûn çi dikin ê we? Karê me ê çand û hunerê ye, em muzîk dimeşînin, em karê xwe berdewam dikin, dimeşînin. Pir baş e. Tişkî we yê berhemê we yê dawî tişt heye? Berhemê me yê dawî em li ser vîdeo klîpê xwe disekinin, em karê xwe dikin. Vîdeo klîpa herî dawî? Ê herî dawî Oyoy Kobanê. E. Û ê çi çi heye li Rojava şoreş heye derdikeve televîzyonê re rênavî. Erê, e. Erê. Ê pir baş e. Erê. Ka te îşev çi ji me re bêje? Wala ez jî wê helbestekê li ser sînor diyarî hevalê xwe delal. Li ser li ser çi bû? Li ser sînor. Belê. Ka me guhdarî bikin fermo. Ey sînor. Ey sînor bêje ji bo çi te xaka welatê min şerandiye. Ez çi dîlan e, ev çi dem e. Tel bedena rojava dayî hev bi neynûkên kûr şirandiye çav û dest. Can reş kiriye û ez tariya şev. Cû di miqutê xwîna sor hey du hey ev sînor. Kî ye axa welatê min kiriye para par? Kî ye axa welatê min kiriye para par? Hema ji yek bûne du û ji du bûne çar. Kî ye başûr, kî ye bakur ey sînor? Dem kirine êsîrê tirk û ereb û tirk, di mala xwe de em dijîn bi xap û tirk. Ew kî ne û çi hatine? Destxweşiya tirk. Ger tu nizanî bizane ku em ê ji bê gir derketine ji volkanê agirî cûdî û qir. Efrîn dibêje Entab ez kuşta te me, melhema birîna te me. Ta çingê ji hev dimînin dûr, çavê te diricin ey sînor. Dêrik di qeza Ramûse Cûdî. Dêrik di qeza Ramûse Cûdî li Kuduya Eston û Bendî. Qamişlo dixwaze hem bike Nisêbîn, Qasim xwediyek in lê ji te çare nedî. Robana rengîn malike hey sirûcê canê, ez eşqa te me gula Gulîstanê. Ta kingê ji hev bimînin dûr, çavê te birijin ey sînor. Ey sînora dostûn û kelen rasayî, ey sînora dipijîn tûj, ez dawî ji te re dibêjim, ba hatin YPG û YPJ qur bi qur, lê dixînin govendê hûr hûr, stûnê te dişkênin davêjin dûr, li ezman Rojava çê dikin keskesor, çê dikin keskesor gelo. Sedo gelekî gelekî spas heyran û silavê me ji vir hetanî Kobanê, kevir bi kevir, kolan bi kolan, xanî bi xanî û şervan bi şervan. Lê silavê me ji dil ha, ji dil ji war bêj. Û ji war jî bêj bê em ji we hez dikin. Tabii silavê kantonên Kobanê û silavên Kobanê û rizgarkirina Kobanê. Gelekî gelekî spas. Ji war bêj bê ev dinya giş Kobanê ye ana. Erê ev dinya giş Kobanê hûn dilê me ne em dilê we ne. Qurban de şev xweş. Şev xweş. Belê Mehmedo fermo. Belê mamoste. Ka Baba Tahir. Kak Hekîm. Baba Tahir e. Dîsê herin cem Baba Tahir belê. Belê. Were were ku canana min tu î tu Were were ku sultana min tu î tu Tu bi xwe zanî ku ji bilî te nizanim Were were ku îmana min tu î tu Biçim ez ji vê alemê bi der çim Biçim ji çîn û maçînê dûrtir çim Û ez ê ji yarê re peyamekê bişînim. Ger dûrî xweş be ez ê dûrtir çim. Dad ji ev dil ey Xweda dad ji ev dil ku demkê jî nebûme şad ji ev dil dema ku dadxwaz dadê bixwazin bibêjim ku 100,000 dad ji ev dil. Belê. Belê belê bibêjim ku 100,000 dad ji ev dil. Çolistana te Çolistana te tembînameya min e. Çolistana te tembînameya min e, çolistana te di himbêza min de dimre. Çolistana te ji bîr dikim, çolistana te di dilê min de şîn dibe. Başok, qijan. Baz bazara rihê min dikin. Rêberê çolistana te me, şewat im, agirê bêrîkirina te me, rojhilata xemgîn im, lê ewrê esmanê te me. Rojhilata xemgîn im, lê ewrê esmanê te me. Ez ê ji çûkên êşa te re li xwe mikur werim. Ez ê kevokên sînga te re li xwe mikur werim. Li bin baranê, li bin dara tuyê, li bin esmanê bindestiyê û li bin barê evîna te. Li xwe mikur werim. Li xwe mikur werim. Belê Bawer, şev baş. Şev baş Xalê Ahmed. Bawerê min çawa yî? Walla spas dikim, tu çawa yî, baş î? Ka tu li ku yî ana rihê min? Wallahî ez li Hisiça min rihim. Hisiça, eynî wilo di kezeba Hisiça de. Ez di dilê Hisiça de me. Çima tu nereviyayî ma nexerabo heta ana? Mazlûm Amûdî. Dikenê Amûdî direvin. Xox bawer. Ê ka halê we çi ye? Walla halê me baş e, kêfêfa me ye. Rewş li Hisiça çawa ye? Rewşa Hisiça baş e, hinek teqîn û gurmîn heye, hinek ê xiricir jî nabe. Aliyê Til Temir yan? Wila Til Temir jî heye lê êvarê ji xwe li alî Kafra Firatê jî dibim bir. Aha. Ê temam wela baweriya me tê serê we pir hişk e hûn ê tiştekî ji ber bikin bi xwe ya dawî. Ê em çawa bikin? Ka bawer tê çi mer bêjî şev? Ê bi Xwedê nizanim gelek tişt hene em bêjin bes ez ku derfet hebe ez Du kurte helbesta ez bibêjim. Erê yanî ema ne dirêj bin ji ber wextê me hêdî hêdî. Na na. Tamam heya sê deqa em karin yanî serbest bin. Fermo. Li ser Rênasê Amedî gêncek ji Kobanê şehîd bû ji Amedê yê. Ekranê wî ser telfîzyonê ser ekranê telfîzyonê ji xwe her kesî şopandiyê tim di kenya dev li kem bû. Berê hat bîra min. Şengalê jî şer bûye, şerkiriyê li Kobanê şehîd ketî ew çend hevalî û helbestek li ser wan ez dixwazim bibêjim. Bawer fermo. Ey Rênasê Amedî, dev li keno bêje min, tu qas şox û şepalî, ev kenê te ji ku tê? Xuşxuşa ava mezin yan ji Sûra Amedê? Ji Şingalê te anî yan Kûbana rûmetê? Can fîda ji Silûkî Li Kobanê te can da Bi rênas re tu kenya Li wê govend û dawetê Ji Sêrtê ji Erê ye Ber pala çayê Gabar Bi navê Ciwan Dêrsim Daketî binya xetê. Mîna agirê Zekiya, agirê Amedî hat. Kobanê pê re geş bû. Pakrewanê Mirwetê ji Qonya ta Kobanê bi lez hatî Erol Can qehremanê demê ye, dergevanê cinetê. Belê. Bawerê min dengê min tê te ya na? Ji ber wan kêlîkê dawî hinekî telefon û dengê daket lê tişt nabe rihê min ez te hemêz dikim qurban û qusûrê me ne ra ji ber di sê deqê me manê ji ber wilo ez dilezînim hinekî. Belê temê şev baş. Wa temê. Temê şev baş temê. Xuyayî telefon çû. Di deqê me yî dawî mane. Hekîmê me ez bawer im şeva me pir xweş bû. Wilo dagirtî bû. Ji gelek aliya de hem bi helbestê û hem jî me hinekî derd û kulê xwe jî hem me guhdarî kir û hem jî me da guhdarî kirin. Belê, belê. Îca hekîm Em ê wisa bikin kêlîka herî dawî. Em bêjin. Nîv deqa dawî bi na bela bilûr biz dibêjim. Em ê wilo bi bilûrê, wilo dawiyayê bilûrê bînin. Lê, lê hema deqakê helbestek kurt heye, ez ê wê bixwînim û tu berdewam dike û ji xwe bername jî xilas dibe. Lê Ehmed, Stêr Ehmedê Neco gelekî spas ji bo hatina te, ji Holandayê heta nîvê de. Hekîm ji bo te jî gelekî spas. Bîner û temaşevanên hêja ez ê helbesta xwe bixwînim lê berî wê ez ê xatirê xwe jî ji we bixwazim. Heta nîcanek din şeva hicranê dîsa bi hevdû bîn, dîsa bi xêr û silametî, dîsa jî em ji we hez dikin û em bêriya we dikin û hûn di xêr û xweşiyê de bimînin. Bo Şêroyê Hindî, bo Xoşmanê Qado, Aşên Xwedê ji ber xwe ve digerin lo, Aşên Xwedê ji ber xwe ve digerin. Peyvên mirî li kêlên xwe, rondikên germ li pêlên xwe. Tembûra dilê min li têlên xwe dinêrin lo. Deka, deka em ewrên êşa xwe li ber destê bahoza Qamişlokê bihêlin. Deka em ê li ber destê bahoza Qamişlokê. Bihêlin bi xatirê we. Fermo Hekîm. Di şeva hicranê de Min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.